Aloziya navbera Amerîka û Tirkiya li ser Parta Yeketiya Demokratîk PYD li Sûriya berdewam in û Wezareta Derve Amerîka jî radigehînîtin PYD agedar kiriye ji harîkarîkirina PKK. Li sinûrê Tirkiya jî davdozîkirina çek û terorîstan bo nav Sûriya berdewam e û li gel Ankara di bizavên kontrolkirina sinûra de ne. Tirkiya jî sinûrê Gaziantep û Sûriya wek devereka emniya taybet radigehînîtin û dibêjît Tirs ji çûna DAIŞ û PYD heye bo nav Tirkiya û cêgirê serokwezîrên Tirkiya jî dibêjîtin hêbetî bûyîne Amerîka ji ber rêkxireweka terorîstiya biçîk peywendiyên xwe li gel Tirkiya têk didetin. Roj bi roje aloziyên navbera Amerîka û Tirkiya li ser PYD li Sûriya di zêdebûnê de ne û Tirkiya bi hêceta wê çendê YPG harîkariya PKK diketin, daxwazê ji Amerîka diket wek rêkxireweka terorîstî bidete niyasîn û Amerîka jî red diket. YPG terorîst bin û çend careka dûpat kiriye ku YPG karîgertirîn hêza zemînî ye dijî DAIŞ û rişdin li ser berdewamîdan bi harîkariyê bo YPG û dilgiraniya xwe arasteyî berpirsên Enqere kiriye li ser davdozîkirina çek û terorîstan li Tirkiya bo nav Sûriya. Di wî biyavî de Mark Toner, peyvdarê Wezareta Derve ya Amerîka, di kongrekê rojnamevanî de amaje bi wê çendê kir. Heta niha jî davdozîkirina çek û terorîstan li sinûrê Tirkiya bo nav Sûriya berdewam e û li gel berpirsên Enqere di bizavên kontrolkirina sinûra de ne, lê wek sinûrê her welatekê dî kontrolkirin bi zehmet e. Şehreza di wê baweriyê de ne, piştî ku Amerîka li gel Tirkiya şikestinîne ji kontrolkirina sinûrên navbera wî welatî û Sûriya, li gel YPG di nav Sûriya di bizavên kontrolkirina wî sinûrî de ne ku YPG bi piştevaniya firokên şeriyên Amerîka û hevpeymana heta niha pitirî 50 kîlometra ew sinûre kontrol kiriye û çend deverên stratejî li terorîstên DAIŞ û bereyên Nusra û Ehrar el Şam paqij kirîne. Kuşkayne pişkeka zor ya wan harîkariya bibirin ku li Tirkiya pêdgehin û Reqa û Mûsil jî ji êkdu da bibirin. Li ser tirgiraniyên Tirkiya jî Antony Blinken cêgirê wezîrê derve yê Amerîka ragihand, YPG ji harîkarîkirina PKK agedar kiriye û bi nêrîna wan çi peywendiyeka rast e û xwe li navbera wan du hêza da nîne. Di beramber wî helwestê Amerîka jî beramber YPG Yalçîn Akdogan cêgirê serokwezîrên Tirkiye di çavpêketinekê de li gel ajansa Associated Press ragihand, Hêbetî bûyîna Amerîka li ser rêkxireweka terorîstiya biçîk peywendiyên xwe li gel Tirkiye têk didet û amaje bi wê çendê kir, Bawerî bi wê çendê nîne YPG û PKK çi cudahiyek hebîtin. Ev rojî parêzgarê Gaziantep di beyannamekê de ragihand, Bajêrkê Karkamşî wek devera emnî ya taybet. Ev rojî parêzgarê Gaziantep di beyannamekê de ragihand, bajarkê Karkamişî wek devereka emnî ya taybet ragihandiye. Ew jî ji pêxemet rêgirîkirinê li hatina DAIŞ û YPG bo nav Sûriya. Ev çende jî ji layê mîdyayên cîhanî ve wek pêngavek tête dîtin bo veşartina wê rastiyê ku Tirkiya harîkariya DAIŞ û bereyê Nusre diket li Sûriya.